Gelê misilmanan hedîsne ezîm ji cem Pêxember eleyhî selatu weselam. Çi evdelê e'malan e ku îsan emelê ku pirî şebabê îsan bêje şevê înê û rê înê. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Silawetan pir ser min bêjin şevê înê û rê înê. Sehabiyek hate cem Pêxember eleyhî selatu weselam. Got, Ya Resûlallah! Çiqas selawatî ser te bêjim? Got tu çiqasî kanî bêje? Got ribek wextê min. Got tu çiqasî kanî? Got nîvî wextê min. Got tu çiqasî kanî? Got ez e selawatan dum ser te bêjim. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammed. Pêra çi got Pêxember aleyhissalatu vesselam? Got wextê tu pir selawatan ser min bêjî got îzen yukfe hemmuk we yuğfer zenbuk. Va her tiştana ji me gerek in gelê misilmanan. Em dixwazin gunê me af bibin, em dixwazin hemû xem ser me rabin. Pêxember aleyhî selatu weselam îdî va her tiştan dixwaze we selawatan pir bêje ser Muhammed aleyhî selatu weselam. Fesallu aleyhî wesellimû teslîma.